Eva ne baxçeyê giyanewere û ne jî cihekê taybet e vehewandin û xudankirina sayên berela. Eva senterê komelgeha şerê ye ku hebûna rêjeyeke mezin ya sayên berela di nava malan de ye bo cihê dilgiraniya xelkî û metirsîdar in jî. Mam daxwaz dikeyn ev hikûmeta me êk me cema'a şariya, belediye, kamidê nehye, şirtene, îlacekê bo van kûçika van saye bibînin. Her serê min cemaê ji vî milî heta milê heşik çêd bi 200 300 kûçik wê qedexe ye. Gelekê xeterî ye bi rastî em nikarin malê xwe derkevin, zarên me nikarin çine medreseyê kûçik û tênê tê me divê îlacekê bo me lê bikin. Wela bo mesela van saya Xwedê gelek iz'aca me tê kirin. Yanî mesela biçûkê me newêrê ne ji mal derkevê, ne biçine dikanekê. Xwedê va şare'a ame teqrîben têra re timbêl têne çûn. Gelek cara ku ji ser şare'a ne timbêl neşên istabê digirin û tûşî rûdana dibên. Daxwaza ji hemû kesî dikin, her kesekî berpirs belediya şariya berpirsê vê şolê vê şolê rabin. Yanî ev saya gelek wê nexweş kirin bo. Muşkile vê pirrêkê bi zanistî bêne helkirin, teamul gel pê nekirin. Ew jî. Rêveberê êk ji rêxrawên parastina ajalî jî dibêjit pêdiviya layênên peywendîdar çareyekê bibînin berî xelk penayê bete ber kuştina wan. Fere ev rike Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê pirrêkê zanistî serederiyê li gel vê vê muşkilê biket. Me wek rêxraw hemî bawer bike bi sedan cara me kitab û kitêb û me kitabê serçêkî nû me dayne Wezareta Seha Iraqê, Hikûmeta Iraqê, Beytara Iraqê û hema hema şêwet Herêma Kurdistanê jî din ku bi şêwekî zanistî. Şêwê zanistî ew e dibêjinê seyd el heywan we telqîh we terqîm we îtlaq we el xesî. Vê rêkê tu dê şê teamuleka gelek gelekî ya zanistî digel key, rêja heywanatî dê gelek gelek kêm key. Ev haletê tihar û yê metirsîdar dê gelek gelek kêm bin. Belavbûna sayên berala bi şêweyekê birçav di nava malan de, metirsiyên mezin ji rûyê nexweşkeftina wan û duristkirina astenge li ser cade û leqedana xelkê durist kîne, lewra jî daxwaz dikin çareyek lê bête kirin. Şêrwan Xidir Kurdistan News, Komelgeha Şariya.